مینا سێویên çarçira ez avêjtim nava agira esîr kirim bi wan awira dîsa daliqandim bi kêndira li min giran e can û laş navnivînan mame nexweş xwîn bûye qutranê reş dîsa daliqandim bi sêdara bi çavan li min dike awirê ji ber min wek perîka difire te dawî li min hanî ey gawirê dîsa pişta min da dîwara aşiq hingiv ji gula didûtin agirbilind e gula min tê ye sûtin evîndara li ser min stran digotin te jî dilê min da ber kevira aşiq were halê min bibîne dilber ji min dil distîne bi fîxanim dilê tu çima nabîne laş li vir e ma giyanê min bi kêr e dibêjim û tu nabî sêbangê dimirim tu timî qet bawer nake min got belkî li hal meyzekê min nizanî tu yê dil bidê ber kêra derabe şanê were cem min nebe celat rehmê bike li min xelkê dil şewitî li ser min çend rojî min mane tu bijimêre lehiyên xwînê ji dil herikî tu çima ji dor lêvan gestekî min got qey ji min hez dike destarê te hestiyê min dihêre